Dem baş temaşevanên ARKê, hevpeyvîna ARKê ya vê hefteyê mijara wê, mijara herî giring di rojevê de ye ew e bajarê Hesekê, şerê ku niha li bajarê Hesekê di navbera YPKê û çekdarên rûgurtî bi ser rejîma Esed ve rû didin. Ji bo vê yekê jî mêvanderiya berêz Doktor Kawa Ezîzî, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamoste tu bi xêrî hatî. Ser ser çav. Mamoste ev zêdetirî pênc rojan e şer li bajarê Hesekê di navbera YPK ku wekû baskê leşkerî yê PYD'ê tê naskirin, her wiha çekdarên rûgirtî ku bi muqeneîn tê naskirin bi ser rejîma Esed ve ne. Şirova te ji vî şerî re çi ye? Wellahî ev şer taban muraqeb ji alî sulta ve ne wilo ji ber xwe ev şer derketiye. Ev şer di navbêna hulefe'ê rejîm de ne. Yanî di nav YPG û di nav Quwat Wetanî çi bêjin û şebîheyê nîzam. Li vir diyar e hinek tertîbat hene li daxilî bajarê Hesekê, Texyîr el-murabbaat el-emnî wek bibêjin yani. Yani wî cîhan bi hineka bi hev biguhere. Diyar e belkî tesîra Kurdan bêtir hebe yani a YPG bêtir hebe li Hesekê. Ev jî belkî îdî bûbe ciyê nexweşiyê ji aliyê hinek etrafê dostê rejîmê ji erebên mentiqê. Fa ji ber vê yekê ev şer derxistin û îzaha. Îzaha an jî kêmkirina karîgeriya YPG'ê li nav bajarê Hesekê û wek netîceyê şer tên xuyanîkirin teqrîben bi 10,000 Kurd jê bar kirin. Sê çar gerek ehya ji ê Kurdan ji Hesekê vala bûn û YPG'ê jî gelek şûnê xwe ya berdan yan teslîm kirin yan jî xisare dan. Fe tehlîla min ji vî şerê re ew texyîr mewaqe e bes. Ew texyîr mewaqe wek tu dibêjî guhertina wan cihan di navbera kê û kê de ye? Di navbera hulefe'ê rejîm de ne li Hesekê. Bi xwe bi xwe. Bi xwe bi xwe. Yanî îro YPG dibê ez şerê nîzam dikim. Û heya beyanek wan derket Îran û rejîma Îranê û rejîma Sûriyê bi dîktatoriyê û bi wehşiyet jî wesif kirin. Belam bira. Baş e yanî tu li ser riya min nekenî. Tu wan Hesekê şer dikin û hêza te ji Dirbasiyê û ji Serêkaniyê û ji Amûdê û ji Qamişlo li pêş çavê rejîmê hêzê te sîlah û leşkeran ji bo hêzê te Hesekê teqdîm dike. Çima nîzam dayî nake? Nîzam wek ku li Hesekê heye li Qamişlê jî heye. Wek ku li li dervî bajarê Hesekê heye li dewara Zorê li dervê Qamişlê jî heye. Tu di seytara wî re derbas dibî. Ango ku li te dixîne. Wê li Hesekê jî ne bes li Hesekê li te bixîne, wê li Qamişê jî li te bixîne, wê li merkeza berêveberiya xweserî jî bixîne, wê li merkezê hikûmeta te xîne li Amûdê, wê li Dirbêsiyê jî li te bixîne, wê li Serêkaniyê jî li te bixîne. Fe ev şerekî wek me got şer di nav hulefayê rejîm de ne li bajarê Hesekê, şarê Hesekê. Diyar e hinek tertîbat û hinek tewazunat di nav wan de çêdibe. Yanî ne şerekî neteweperestî yan ji bo şerekî ji bo azadkirina bajarê Hesekê. Bajarê Hesekê bajarekî li bin destê rejîm de ye. Eger ku ez wî azad bikim dibê ku muhafiz bibe, ez şerê muhafiz bikim, şerê hêza ku dewletê heye ez herim şerê wê bikim. Ez wê ji kewke derxînim, ji ewê derxînim ne werim ehya ê kurdî penaber bikim û derbixîm. Belê mamoste ji encamên vî şerî bi bi hezaran Kurd koçberî gundewarê Hesekê bûn, koçberî Amûdê bûn, Dirbêsiyê, Serêkaniyê bûn. Her wiha dikanên Kurdan li taxên bajêr hatin talankirin. Kesê bêhtir sûdê ji vê yekê dibîne kî ye? Bi nerîna te. Berî her kesî neyarê Kurd e. Yanî ev sînaryoya ku li Hesekê dest pê kiriye û dibe, yanî berî wê li Til Hasil bû, li Til Erem bû. Kurdan talan dikin, Kurdan tehcîr dikin, wan ji welatê wan celî dikin. Yanî tenzîf irqî dibe, tethîr irqî dibe. Her wiha li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd û li hemû ew taqên li Helebê ku bi 10,000 Kurd tê de bûn, ew jî malê wan talan bûn, tehcîr kirin, penaber kirin, derxistin. Her wiha li li Til Ebyed, li Til Ebyed dor 6000 gundê Kurda çûn, efwan 600 gundê Kurda çûn. Bajarê Til Ebyad ku nêvî Kurd bû giş tehcîr kirin. 4000-5000 aîleyê Kurdî tehcîr bûn, malê wan talan bû. Her wiha li Kobanî 380 gund talan bû, hundirê bajêr talan bû. Îro Serê Kaniyê jî talan bûn çêbû, li Til Temir û li Hesekê jî dest pê dike. Yanî bi rastî ew dem hatiye ku PD êdî fikirek bike çi dike. Aya êdî em ê karibin ku ew jî beşek ku ji nehiştina mişkila Kurd li Sûrî de yan jî êdî dibê bi heqîqet destê xwe bixe destê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriye êdî hêzê hevpeyman hene, herêm hene û amade ne alîkariya me bikin. Belam ku PYD di vî haletê xwe de be, mutehalif bi zewacekî ne şer'î di orta wê rejîmê de hebe û ji aliyê dî jî di bê ez şerê DAIŞ dikim wê hêzê hevpeymanî alîkariyan bike, ev lîstik li ser kesek re derbas nabe. Êdî her tişt mekşûf û her tişt xuya ye û her tişt diyar e. Yanî bi rastî eger ku PYD êdî vê siyaseta xwe neguhere û wisan berdewam bike, Heqê Rojavayê Kurdistanê rojekê li pêş mehkemekî niştimanî van kesan bi tawanê nehiştina mişkilê Kurd li Sûriyê mehkeme bike. Xelkê bajarê Hesekê vî şerî her dem wekû gelek şerberiya ana jî rû dane wekû şano wekû mesrehiyekê dibînin. Tu çawa vî şerî dibînî? Xwedê ez nikarim bêm şano bi a ne şano bi lê her rejîm Tertîbatê xwe yê emnî li daxilî bajarê Hesekê dike. Ew PYD şerê ku dike şerê dîfaa xwe dike. Dîfaa hebûna xwe dike. Ne dîfaa miletê Kurd dike. Dîfaa hebûna xwe dike. Şehîd dikevin şer li ber ku di şer de ne, li ber ku ew li dijî grûpekî çekdarî din in, ew jî xelkê dikuje, ew jî têye kuştin. Belam netîce çi ye? Netîce çi ye? Netîce bajarê Hesekê Kurd tê nema. Êdî ew emqê cografî Kurd nema. Û em ji Til Eran derketin, û ji Til Hasil em derketin, û ji Til Ebyad em derketin, û ji Kobanê em derketin, û ji bajarê Hesekê em derketin, û bi serê Kaniyê derketin. Êdî ma qey Rojava çi ma? Yanî em ê erdekî bêgel bixin destê xwe û li ser wî xakî kî dimîne? DAIŞ tê, rejîm heye. Çekdarên Ereb hene. Yanî Kurdistana Sûriye îro ket merheleyê talî ji mirina xwe û sebebê wê ew hêza ku raştî çek û dibê ez diparêzim û nikarim parêzim. Yanî bera PYD ji min nebê ez karim biparêzim. Her kes dizane ku nikare biparêze û dişkê. Yanî bera ew ne tenê ez nabêjim ku em wan rahêlin çek em ê em ê em ê karibin zora DAIŞ û nîzam bibin. Bera bes ne ew tenê tawanbar bin di vê di vê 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 tawana netewî ev cerîmel qewmî ye ku di Kurdistana Sûrî dibe bera ne ne tawanbar bin bi tenha xwe. Ema wexta ku Encumena Niştimanîya Kurdî têkev şer ez nabêjim em leşkerê min hene û tank û topê min hene. Bes ku ez têkem şer ez hêzekî siyasî me, piştgiriyê wê ji min re bê kirin ji alî hêzê hewpeymanî. Ber ku ez ew hêza mu'tedilên miyanra û ku Amerîka dixwaze ez im. Ne ne PYD'ê û YPG'ê. Heger ku ew xwestibana di Kobanî di pêşmerge ji 700 kîlometr nedibir 150 pêşmerge li wir danetanî û çek nedixist destê wan her 150 pêşmerge. Tu dibînî ku PYD nikare re ji vî barî? Ê ma ji bo çi ez dibînim? Aya karê? Ma Til Ere neda, Til Hasil neda, Til Ebyed neda, Kobanî neda, Efrîn ana bi exlebî bûye erebî, li Hesekê û dixesirin, Serê Kaniyê xisirî, li her derê dixesirin. Nikaribe nikaribe bergirî bike li dijî DAIŞ û li dijî rejîmê. Nerîna te pê Yanî efwan ne ku ez vir dixwazim YPG û hêza wê û qeweta wê pîs bikim yan reş bikim çavê xelkê di. Na ew hêza wê heye û hêza beramber wê ne tewazun nîne. Yanî li vir li Herêma Kurdistanê Hikûmeta Herêm û 100,000 pêşmerge û sîlehê giran û hêzê hewpeymanî û bi zor bi zor bi zor hebek karin DAIŞ dehf bidin. Beynema YPG genc in hinek hene 14 sal in, 15 sal in, 16 sal in her kî Kilaşîkovek 1906 bê xistin destî ê di wer şerê DAIŞ bike ku bi bi qurstirîn çek beramber wan rawestiyaye. Rejîm bi firoke û bi tank û top û li beramber wan rawestiyaye. Yanî êdî bi tene ew ê tawanekî qewmî dikin li dijî Kurdan. Dibê ew bi rastî dibê PYD û ew. Rewşenbîrên PYD'ê ez gazî PYD'ê dikim bang li wan kesê welatparêz û niştimanperwer li nav PYD'ê dikim. PYD bi tenê dibi tawanbarekî li dijî netewa Kurd li Sûrî ku vê siyaseta xwe berdewam bike. Ê baş e çima PYD vê siyasetê îtîba dike, berdewam dike, bi tena xwe kar dike di Rojava de û ene kesê qebûl nake? Bi nerîna te çima? Bi nerîna me ew haleta ku tê de dibê ku xwe jê derxe. Yanî PYD beşekê ji pkk, beşekê ji Qendîl. Yanî ême wexta Encumena Niştimaniya Kurdî em çûne Qendîl. Berêz Cemîl Bayik bi eşkere ji me gişar got, Ino ev birêvebiraya xweserî me çêkir û ev YPG me çêkir û ev îdara zatî me çêkir û niza her tişt û me çêkir. Yanî ji Qendîl ew tişt li Rojava dibe. Qendîl ji min re hêzekî derekî ye, hêzekî derve ye. Ez qebûl nakim tedexulê li Rojava bike. Belam ser min ferd bûye. Li ser min ferd bûye. Bi eskerî li ser min ferd bûye. Ji bo ku em jî bira kujiyeke nekin ême jî hevpeymanê me Herêma Kurdistanê û cenabî Serok Mesûd Barzanî weke ji Kurdê Rojava re yan jî ji Kurdê ki bi ser bike ki ENKS û kesên serbixwe û Kutl Îslamî te weke mercîiyekê ji me re tê naskirin. Yanî divê bes bera birakujî çênebe tehemul bikin, tehemul bikin. Ê baş ême tehemul kir welat çû. Welat nema. Serê 60% Kurdistana Sûrî çû. Serê 60% miletê me tehcîr bû. Kes nema. Gund vala bûn, şar vala bûn, xak çû, coğrafya çû, sînor neman. Em bûn bûn wek dûrgehan her her tecemmuekî kurdî û kurdî dî sed kîlometr û 200 kîlometr li orta me heye. Destin hene nahêle PYD bi ene kesê re kar bike. Destin derve. Bi tekîd PYD eger xwe hîsab dike wek hizbekî kurdî Sûrî, bi rastî dibe êdî pêwendiyê xwe qut bikî. Destê xwe bixe destê ENKS'ê de. Herêm amade ye. Cenabê Serok wilo ji wan re got, Got destê xwe bixine destê hev de yek bin. Heger hûn xelat bin ez ê dema we bikim. Hûn herin bi rejîmê re jî îtîfaqê bikin ez ê dema we bikim. Bes yek bin. Bes şerê hevdu nekin. Nanê min ez ê bi xwe we par bikim. Bes ma îjan bi jêwir de çi ji Cenabê Serok û Herêma Kurdistan dixwazin. Ev alî bi me re nayê. Ev çar roj in li vir guftugo dikin ji bo çi? Sê kes ji alî me ez nabêm xiyanet ez bi xiyanet nakim. Ew adawan efwan efwan na na yanî ez dixwazim bes li vir tiştek besît ji te re bêjim. Yanî guftugoyê wan bi me re çi ne? Ev ez çar roj in ji bo ew sê kesanê ku ehdê xwe bi me re xwarine, fen li me kirine û bi rêk ne şer'î fêde li wan kirine hatine dîfaa wan dikin ev çar roj. Baş e mamoste tu dibînî ku sînaryoya ku li ew sînaryoyê ku li Kobanê rû da ev pênc meh in şer li Kobanê berdewam e. Tu dibîne ku dubare bibe li bajarê Hesekê. Piştî navberê em ê vegerin ser vê pirsê. Belê temaşevanên hêja navbereke kurt careke din li we vedigerin. Dubare silav temaşevanên hêja em vedigerin aliyê mêvanê xwe Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamoste beriya navberê me ev pirse kiribû sîneriya ku li Kobanê ev pênc meh şer li wê de berdewam dike. Tu dibîne ku li bajarê Hesekê jî ev yek wê bibe di paşerojê de? Bi rastî li parêzgeha Hesekê berî ku li Kobanî ew şer derkevê li sînaryo hat li Hesekê çêbûn yanî bi taybet jî Serê Kaniyê. Yanî Serê Kaniyê dersekî pir mezin bû bo hemû Kurdan lê lilesef şedîd yanî ew nebû ders nebû ders. Taban Hesekê û parêzgeha Hesekê yek ji sînaryohata ew e ku Kurdan ji ser xakê wan rakin. Û lilesef şedîd ew siyaseta ku PYD dimeşîne di xizmeta vî îtîcahî dike. Yanî tu bi tenê nikare biparêze û tu nayê li xeyrî te muşarik bin di parastinê de. Îdîn ne hewcî tu ji min re bêje ez te diparêzim. Tu min naparêzî. Tu nahêle ez xwe biparêzim. Jê pêv tu tiştekî dî nîne li ba min û wî. Yanî îdî nema mesela felsefe û siyaset û ewa îdî her kes dizane. Tu tenê nikare min biparêzî û tu nahêle ez xwe biparêzim. Ve êdî tu çi ji min dixwazî? Tu gelek şeran, di şerekî te serkeftin nanî. Her tim tu di paş kêşê de ye. Te hemû erd da, te xelk tehcîr kir. Baş e, bi sedan xelk ji te re dibêjin, hemû ehzab dibêjin, ev biryarê ku tu derdixî wek leşkeriya neçarî. Ew kurdê mayî jî tu wî tehcîr dike. Rawestîne. Me îtîfaqîya Duhok heye. Bo çi tu li bendî min nasekînî? Çima tu yek alî kar dike? Yanî bi rastî ez dibêjim sînaryoha ku li Kobanî çêbû bi îtîbar parêzgeha Hesekê meztir ji Kobanî firehtir e û gelekî hesastir e. Ez dibêjim wê hêdî hêdî nefsa vê sînaryo pêk bê. Îro Hesekê ye, sibê Serêkaniyê ye, di sibe Til Hemîs e, sibê sibe here Rimêlan û wî dî Til Temr û ya bê Hesekê û Qamişlî û. Ez dibêjim li wir gerek êdî bes mesele wilo berdewam bibin yanî. Baş e mamoste şer li Kobanê berdewam e va îro jî em li bajarê Hesekê dibînin şer heye. Wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye we di gelek daxuyaniyê xwe de we gotiye em karin bergiriyê di ber xaka Rojavayê Kurdistanê ya Kurdistana Sûriyê de bikin. Hûn çawa dikarin bergiriyê bikin? Yanî ma bergirî çi ye? Bergirî ew e ku tu hêzekî xwe ya eskerî damezrînî. Tu dîfaa xak û erd û mal û gundê xwe bikî. Me ne bo kêmbûna zilama ku PDKS heta niha sîlah ranekirî, ne ji tunebûna sîlah PDKS sîlah ranekirî, ne ji tunebûna leşker leşkerê xwe PDKS sîlah ranekirî. Ê me hevpeymaniyekî me heye. Ew jî cenabê Serok Mesûd Barzanî ye. Destê me danî ser hevdû dibê birakujî qebûl nabe, ille bi rêkeftin hûn û birayên xwe yê PYD'ê bi hev re hûn karibin şerê dijminê hewbeş bikin. Ew rêkeftina Hewlêr yek û rêkeftina Hewlêr dido û rêkeftina Duhok. Heta niha ew alî xwe nadiber me. Ew alî min qebûl nakî. Yanî îro PDKS rabe ew hêza xwe yê eskerî heye. Ez nabêm çend. Înşela deh kes bin. Bi deh kilanşikof ew ne kilanşikof deh rimane destî de yan deh devançiyê Herb el-Alemiyê el-Ula destî de bin. Elmûm teq teqek jê were. Sibê îro her Rojavayê Kurdistanê û YPG were hemberî wî hevdû bikujin. Me çi îstîfade kir? Dibê ku rêkeftin di orta me wan de hebe. Dibê ku em wan hevdû qebûl bikin. Dibê ku îdî ew siyaseta ku PYD îdare dike, PYD helekê ji xwe re bibînin. Mişkile li ba PYD ne li ba me ye. Em bi hev re muteayiş bin, em hevdû qebûl bikin, em bi hev re bergiriyê bikin. Ne em bi tenê karin û ne ew bi tenê karin û em her du bi hev re jî em nikarin. Bes wextê ku em her du bi hev re bin, em yek bin, îdî hêza herêm heye alîkariya me bike, hêzê hevpeymanî hene ku alîkariya me dike. Bi bi qeweta cîhan em dibin we qewet û qeweta ku îro firsetek ji bo Kurdan hatiye, Ewropa Kurda weke Hamî weke haris el-hedara el-alemiyê dibîne. Weke şervanên dijî terora cîhanê dibîne. Çima ev firset ji destê me here? Îro firset e em dewletê ava bikin. Ma wexta kenton û kertona ye. Baş e wekû PDKS'ê hûn amade ne bergiriyê li ber xaka Rojavayê Kurdistanê bikin? Her wext em amade bûn û berî pkk bête damezrandin Tekoşerê PDKS'ê li zîndanê rejîmê de ji salê 1960 de û hetanî roja îro li zîndanê rejîmê de mewcûd in û û şehîdên ji me me jî hene û û tekoşerê me hene û me 60 salî li dijî vê rejîmê şer kiriye, me xelkê xwe perwerde kiriye, em qutabxanakî netewî ne, me alemek perwerde kiriye, yanî ku Li nakaw şoreşek çêbû, herbekî ehlî çêbû ku di wê lehzê de ez ne amade bûm rayim sîlah, ne mana wê ez nînim. Ne mana wê ez nikarim xwe çêkim. Ne mana wê ku ez nikarim çekdaran. Durust bikim. Me muhawele kir, ketaîbê me jî destpêkê çêbûn, lê bedaxewe YPG hate ser wan û bi çek gişt tesfiye kirin. Baş e mamoste, wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ENKS'ê heta niha jî we tu daxuyanî derbarî şer yan jî bûyera ku li Hesekê niha diqewimin we nedayê. Sedema vê yekê çi ye? Mesele heger ku bi beryara ba û bi beyana ba ya me hingî beyan dan Ne tenê daxuyanî, ji beyanê hingî beyan ji bo xizmetên hawarçûnê daxuyanî we tiştek derbarî bûyerê Hesekê we nedaye. Sedem çi ye? Ego bi beyana me tiştek bûbaya me ji bo Hesekê bi sedan beyan derxistin, ji bo Til Hasil û Til Eren me derxistin û ji bo Kobanî me derxistin. Îcar çi ji me re dibêjin? Dibêjin xwediyê beyanata. Got ji beyanata pêv ji wan nayê. Yanî îro li şerê Hesekê ez beyanekê derxînim baş e ne got min êrîş kiriye ez Hesekê biparêzim yan azad bikim û ala kurdî li ser rakim. Ew şerek li nav du helîfê rejîm de dibe ez ê çi bêjim? Yanî bi rastî zimanê me rojî qut e tê çi bibêjî? Ji vê şerê hanê ku îdî milet tehcîr dibe. Milet nema. Yanî ez çi bêjim ez ê kê rexne bikim? Kî sebeb e? Kî şer dike? Ew her diye ku şer dikin sebeb e. Ne wilo ye? Yanî ez beyanê derxînim ya dibê ez xwe derovan derovan derxînim. Ya jî dibê ez çi bikim yani. Mesele nema meselê beyanata ye. Îdî dibê em û PYD werin heqîqetê ji hev dûr bêjin li ser tawlê. Dibê ya nabî û xelas. Bes e. Baş e xwepêşandan. Dibe ya nabe. Em ê karibin bi hev re bikin ya em nakin. Ya em ê karibin ya em ê nikaribin. Piştî wê li kul hadis hedîs. Baş Doktor, xwepêşandanên li dijî leşkeriya neçar ku ji aliyê PYD'ê ve hatibû ragihandin, çima hatin rawestandin di vê demê de? Sedem çi bû? Leşkeriya neçarî nehatî rawestandin. Xwepêşandanên li dijî wê li Qamişlo, li Amûdê hat lidarxistin, piştre hat rawestandin, li Qamişlo hat rawestandin xwepêşandan roja duşema borî. Yek jê te got te çima we çima beyan dernexist. Em li ber projekî niştimanî bûn. Me seranserî Rojavayê Kurdistan û li derveyî Kurdistan ê me me xwepêşandan hazir kiribana li dijî siyasetê PYD'ê. Hewa heqîqa ke. Lê piştî ew şerê ku li Hesekê derket û bi dehhezar miletê me penaber bû, êdî wilo Bi kurdewarî yanî em bên li gor urf û adat û li gor ew ew ji bo wî xelkê me penaber me nexwest aloziyek dî derkeve. Yanî ev nehat sekinandin ev hat tecîlkirin îla ma ba'd el hedes. Yanî piştî ev bûyer tewam bibe ême em sor in li ser Xwepêşandana ne bes li Qamişlo Amûdê, seranserê Rojava û li derveyê welat. Ku ev siyasetê PYD'ê em qebûl nakin. Tê gotin ku ev şerê ana niha li Hesekê diqewime, rejîma rejîma Esed dixwaze PYD'ê wekû opozisyoneke rasteqîne ji raya giştî re bide nasîn. Hûn çawa vê yekê dibînin? Yek ji sînaryohatê vî karî ew e, ji ber ku Encumena Niştimaniya Kurd li Sûrî beşek ji Îtîlafa Sûrî û Îtîlafa Sûrî ne wekî îtîlaf hatî dawekirin li Mosko, hinek eşxas bi navê şexs hatine û ji ber vê yekê îtîlafê û encumen pê re beryar derxist got ême beşdar nabin, beşdarî civîna Mosko nabin. Salih Mislim got ême ez ê beşdar bibim. Bes bi çi sîfetiyê beşdar bibe? Ba muteheme dost û hevalê dewletê yê ev şer derxistin û beyanek jî derxistin û nîzam Sûrî nîzam el hemecî el wehş el mutewahiş û û me heqas eskerê nîzamê me kuştin û Îrana nizanim çi yanî bi beyanekê henekê xwe bi raya giştî bikin û bûn muarada Sûrî. Baş e. Ew yek ji wan sînaryoha ew e û PYD Diyar bikin wek hêzekî li dijî rejîmê û Birêz Salih Mislim a li Moskow rûnê weke opozisyona Sûrî. Baş e, xwendina we ji daxwaniya Welîd El Me'lim Wezîrê Derve yê Hikûmeta Esed ku bera Kurd nekevin xewn û xeyalan de ku federaliyek wek ku ya Iraqê li Sûriyê ava bibe bera Kurd nekevin xewn û xeyalan. Xwendina we ji vê yekê re çi ye? Xwendina me ji wê re ew e, teban ev gotin ne moceh ji PYD'ê re. PYD ew tişt nexwestiye heya ku Welîd Muallim van fortan li PYD'ê bike. Û di vê dema şer de. Taban. Û ew gotina wî muweceh ji ENKS'ê re. Got ENKS di wesaiqê damezrandina xwe de federalîzm ji bo Sûrî xwestiye û me di hundirê Îtîlafa Sûrî de jî dawa federaliyetê dikin û ême weke PDKS kongira me a Yekîtiyê me dawa herêmekî Kurdistana Sûrî federal kiriye. Sûriye bibe dewletekî federalî di vê federaliyetê de herêma Kurdistana Sûriye hebe. Fe gotina wî muwecehe ji ENKS'ê re û ji PDKS'ê re. Baş e. Mamoste civînên vê dawiyê ku niha li Hewlêrê rû didin di navbera Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'ê de û ENKS'ê de dawî zanyarîn li ser van civînan çi li cem de heye? Dawî zanyarî yanî bi rastî li ser tiştekî ne gelekî giring ew muşkila li nav ENKS'ê çêbû ku sê partiyên endam Dengê xwe nedan hevalê xwe, dengan deng dan dervî hevalê xwe û mîsaqek nav wan hebû ku ev deng dibê ku di bi derekê di neçin ber ku 12 beramber 12 yek deng here ew terefê wî dixesire. Hatina Ew wan niha ji hevalanê bo ku çi ye? hevalê xwe xesirandin, Baş e doktor. em xesirandin me beryarek bi wan derxist. Anha Aldar Xelîl hatiye ew şeş roj li herême û sê roj guftugo me dike ku wan her sê kesa carek dî vegerîn ba me. Baş e ma tu ji şûnê min tê fikir bikî. Ev nayê nav me û kota min wek encûmen. Armanca hatina wan bes ji bo tevlîbûna her sê partiyan e? Bes heya niha ev e. Baş e, mijara Hesekê neketiye rojefa van her Li gor civînan? zanyariyê min na. Yanî gerek bigota Hesekê jî tehdîd dibe, werin ka em bi Tifaqîya Dihokê bibin serî, werin leşkerê taybet Xwedê giravî em ê çê bikin ka herêm karê çi ji me re bi tedrîb bike, çi sîlah bide me, ew bike. Hatî wê ji min re careke dî Fewzî Şingalî êdî vegerî Dibîne mijara Hesekê giring e yan jî tevlîbûna her sê partiyan? Ya tevlîbûna her sê partiyan biryarekî tenzîmî bi wan hat stendin û xelas. Ku gelekî şêrîn li ber dilê hevalê Aldar bera li ser kotaxa wan bixe merceiya siyasî. Bes îro dibê ku were em rûnên em hêzekî hewbeş çêkin li dijî Rejîmê û li dijî hevalên rejîmê êdî PYD dibê destê xwe bixe destê ENKS'ê. Baş e Bes e êdî. Doktor hêviyên we di van civînên ku niha rû didin heye? Na. Ê min ti hêviyên min di PYD'ê de tune. Ji ber ku PYD ne hizbekî serbixwe ye. PYD nehatiye Muşkila min ê netewî li Sûrî çareser bike. Hatî bûyî muşkile ji bo muşkila Kurd li Sûriyê û ew muşkile ne bes wisan şaxê xwe avêt Kurdistana Iraqê jî. Ew tecrîba seqet û çewt ku li Rojava çêkir xwest bîne Şingal lê elhemdulillah hemû Hêzên siyasî û parleman û hikûmet û partiyên siyasî Kurdistanî li dijî vê Gelekî serxistin. spas Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku îro tu li ser vê mijarê me re beşdar bû. Gelekî spas. Belê temaşevanên hêja em gihiştine hevpeyvîna erkê ya vê hefteyê her şad û bextewar.